Hoca emu şey olunca babana elini şey. Ve emu anî hatin tivinga xwe darê da kir, ser nanê nîvro rûniştin, piştî nan xwarin ser nan Behram Beg plan çêkiribû emo girt. Dest ningê wî girê da, tivinga wî ji darê da ye. Got Behram Beg digot Behram Begê mala Sêvdîn Paşa, axayê bölgê bû. Ê hêla Hezro Diyarbekir tev dizanin. Dengbêj vana tînin ziman, kilama gotine. Lewra bavê te programa Dengbêja bi Şemdîn da çêkirinê min û Doktor Rodî ku gelek tiştê me bi dîwana edebiyatiyê nayên ziman, dengbêj tînine ziman. Dengbêjê ku klasîk dibêjin wek Resûl Telebê bavê min e, wek Şakir ne min got ser eşîre Cemaldîne kurê Bedî'ê Mihê, xalanê birayê min ê ku Necdê dane, ê üvey annemiz ku bi tirkî dibêjin, ew jî xalê min tê hesabê. Kî dihatin bavê min ji wan re kilamê wan rast dikir. Ji bo ku evanan dîroka vî miletî, îbreta dunê herdem nav Kurda de bête xwendinê an hat vir daye. Hêviya bikişîne an hat vir daye. Wata gemtêxên kitab min 250 sehîfî wî ziman delat. Em mesela hemû temam kir. Got Beram beg digot hemû ma îja ka ji xincî Xwedê wê kî yê te ji destê min xilas bike. Got digot Berham beg he digot re te û a Sêvdîn Paşa û a Mala Cemîl Paşa û a nizanim çiqas sulala wî hebe. Ez wiha kim kero tu mêrî destê min bi girêdayî tivingê bide destê min. Tiving bira destê min da be ev 15 hebê ku min girtin mîna Eba Mislimê Xurasanî ker Ebû Mensûrê Ebû Cehferê Mensûrê Dewaniqî eynî plana Emo Emo ji wî girtiye ji xwe. Evana gil tarîxê de mela ji wan re dibêjin axa û şêx û ew tarîxa Îslamê hînê hîle û hînê namûsiziya bûne li Hezretê Elî hîle nehate kirinê Quran radikirin serê dara digot em teslîm bin. Şerê teslîmbûna Bitlîsê de wer nebû. Pismamê min Mele Selîmê Dumilî Bitlîs teslîm kir. Şêx Şahabedîn lîderê dînî bû hat xapandinê. He Walî Quran radikir serê ew ka digot em ji Quranê re teslîm in. Ez îstekê weşînim Stenbolê dewê de jî yardim ji alîkarî xwest. Top û tank serê sibê rabûn. Mele Selîm got digot hema em dev û dorê Bitlîsê jî bigirin ji xwe me Bitlîs girtiye. Şêx Şahabedîn Hem ji bûrayê wî bû li Mele Selîmê Dumilî zavê mala Xews bû. E rabûn hîle kirin. Mele Selîm ket konsolosa Rûs tarek jî biya dizanin, dîrokzan biya dizanin. Eja emo go digo Sêvdîn eşê Berem Beg kero tu mêrî di destê min ê girêdayî bira tivinga min ket destê min ev 15 hebê ku bi hîle dest û nîgê min girtin bira disa werine min. Kero mêrê Dumilî.